Silav roj baş hevanno îro rojeke dîrokî ye îro 8 Nîsanê sal 2026 çima rojekê dîrokî ye şerê ku ev çil rojin pir bi dijwarî didome li rojheta navîn îro sekinî ji bo 2 hefteyan ve jî şer sekinî şerê ku aniha ev çil rojin pir bi dijwarî didome welatê me herema me kiriye dojeh. Êriş herî zêde jî piştî İsraîlê li ser Başûrê Kurdistanê pêk hatin. Rojane dron têne bombebaran dikin başûrê welatê me. Gelek însanê me şehîd bûn. Aniha ev şer bi dawî bû di derbarê vî şerê de di derbarê vî agirbestê de hin agahî hene dixwazim bi we re parve bikim. Donald Trump hemû şertên Îranê qebûl kirin û şer da rawestandin. Ev nûçeya vê êvarê ye. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku wî êriş û bombebaranên li ser Îranê bi qasî 2 hefteyan rawestandiye. Trump hûn zanin beriyanha dem wext dabû Îranê ji bo peyman îmze bike, peymana aştiyê. Ev yek pêk hat lê em dibînin ku herî zêde Amerîkayê şertê Îranê qebûl kirine. Deh xalên ku Îranê weke şert danî bû pêşiya Amerîkayê em ê niha wana ji we re bixwînin hemî qebûl kiriye Donald Trump. Trump destnîşan kir ku ev agirbesteke dualî ye bi navbengkariya Pakistanê pêk hatiye. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe ê Truth Sosyalê daxuyaniyekê belav kir. Trump di peyama xwe de anî ziman ku ew bi Serokwezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf û serok erkanê giştî yê Pakistanê Asîm Munîr re axifiye. Li gorî daxuyaniya Trump rayedarên Pakistanê ji wî xwestine hêza wêranker ya ku biryar dabû îşev li hember Îranê bikarbîne bide sêknandin. Donald Trump jî qebûl kiriye. Trump diyar kir ku wî daxwaza Pakistanê bi temamî qebûl kiriye lê mercek ya şertekî wî heye. Şertê wî çi ye? Komara İslamî ya Îranê razî bibe ku Tengava Hurmuzê bi awayekî temamî lezgîn ewle veke ji çûnû hatinê re. Yani keştiyên ku ev hefteyan el wê derê sekiniye ev keştî bila biçin bigêjin ciyê xwe. Petrol, gaz, sotemenî bar dikin dibin ve dikin ji cîhanê re. Hûn zanin ji sedî bîstê temamê gaz û petrola dünyayê ji Tengava Hurmuzê derbas dibe. Ev mühim e ji ber vî şerê heqeten jî cîhana me welatên Ewropayê jî di nav da welatên Asyayê ketin nava zerarekî pir mezin, buhayê petrolê pir bilind bû, însan edî nerazî ne. Donald Trump nikare vana bigire berçavan. Ji ber vê yekî Donald Trump mecbûr ma daxwazên Îranê qebûl bike. Na yek daxwazek Donald Trump heye ew jî Tengava Hurmuzê baweyekî temamî lezgîn ewle veke. Yani ji Îranê wisa dixwaze dibe ez li gorî van şertan ez qebûl dikim bombebaran êrişa li ser Îranê 2 hefteyan rawestînim. Ev ê bibe agirbesteke dualî dibêje Donald Trump. Niha pêşniyaza deh xalî ya Îranê heye. Serokê Amerîkayê li ser sedema vê biryarê jî axivî destnîşan kir ku wan ji xwe hemû armancên leşkerî pêk anîne û heta derbas jî bûne. Donald Trump eşkere kir ku ew gelekî nêzîkî peymaneke dawî ne ku aştiyeke demdirêj bi Îranê re aştiyê li rojheta navîn pêk tîne. Got me ji Îranê pêşniyazeke deh xalî wergirtiye. Binêrin. Evaya gotinên Donald Trump bi şiklekî weke îtiraf qebûl bikin, weke mûkûrhatinekê qebûl bikin. Çi dibêje? Ji ber ku paşê vana red dike. Daxuyaniyekî wî din heye, van gotinên xwe red dike. Dibêje daxuyaniya xwe ya ewil de me ji Îranê pêşniyazeke deh xalî wergirtiye. Tamam? Deh noqte hene. Em di wê baweriyê de ne ku ev bingeheke guncaw e da ku em li ser wana danûstandinê bikin, li ser müzakere bikin. Deh xalên Îranê çi ne? Niha Donald Trump da zanîn ku Amerîka û Îranê li ser piraniya xalên nakok ên di derbarê van meseleyan de lehev kirine. Li gorî Trump ev dema 2 hefteyî wê rê bide ku peyman bi temamî were îmze kirin û bi dawî kirin.
Denava du hefteyان de wêla Pakistanê hevû bibînin, Pakistanê wê nîqaş bikin. Trump di dawiya peyama xwe de jî dibêje li ser navê Amerîkayê wekî serok her wiha bi nûnertiya welatên rojhilata navîn cihê şanaziyê ye ku ev pirsgirêka demdirêj êdî nêzîkê çareseriyê dibe. Yani ji bîr dike ku wî daye dest pêkirin û paşê jî kêfxweş e ku ev mesele bi dawî dibe. Niha Îranê li ser agirbestê daxuyaniyekê pêşkeş kirî hevalno. Ev gelekî mühîm e. Ka İran çi dibêje? Pêşî em cih bidin daxuyaniya Konseya Bilindiya Ewlehiya Netewî ya Îranê paşê jî Wezîrê Karê Derve Îranê daxife. Daxuyaniya wî jî gelekî balkêş e Abbas Erakçî. Daxuyaniya Abbas Erakçî hinek nerm e. Donald Trump wê daxuyaniyê ji xwe re weke referans qebûl dike. Lê daxuyaniya Konseya Bilindiya Ewlehiya ya Netewî ya Îranê gelekî dijwar e, pir sert e. Serkeftina Îranê îlan dike. Yani dibêje di vî şerê de em bi ser ketin, Amerîka tek çû, Amerîka wê herêmê biterikîne. Em binirin çi dinivîsîne. Hûn bixwazin ez karim nivîsî bînim ser ekranê, em bi hev re bixwînin hevalna. Baştir e. Bivîya we niha hevalna binêrin ez ji we re bêjim me ev ji Rûdawê girtiye. Konseya Bilindiya Ewlehiya Netewî ya Îranê di roja çiliya şer de daxuyaniyekê de Konseyê beyan kir ku Îran wêniya berxwedanê gihîştina armancên xwe yên leşkerî. Konseyê diyar kir ku Amerîkayê 10 mercên ku Tehranê pêşkêş kirine wekî bingeha danûstandinan qebûl kirine. Her wiha Konseyê ji bo hevdîtinên ku wê roja îniyê 10 Nîsanê li İslamabadê yani li Pakistanê dest pê bikin 2 hefte dem da. Konseya Bilind ya Ewlehiya Netewî ya Îranê di derbarê şerê bi Amerîka İsraîlê re daxuyaniyekê berfireh ya serkeftinê belav kir. Di daxuyaniyê de hat îdia kirin ku hêzên dijmin yani Amerîka û İsraîl ev zêdetirê mehekî ye ji bo agirbestê lava dikin. Lê Tehranê heta niha di çarçoveya armancên xwe yên stratejîk de ev daxwaz red kirine. Dijmin di nava bêçaretiyeke dîrokî de ye dibêje İran. Ka em binirin çi dibêje wekî din. Di daxuyaniya Konseyê de hate gotin ku Îranê heta niha hemû ultîmatomên serokê Amerîkayê Donald Trump red kirine û cih da van gotina. Em mizgîniyê didin milletê mezin yê Îranê hemabêje hemû armancên şer pêk hatine. Zarokên we yên qehreman dijmin xistine nava bêçaretiyeke dîrokî û têkçûneke mayînde. Biryara Îranê ew e ku vî şerê bidomîne heta ku destkeftiyên wî bêne tescîlkirin û li herêmê hevkêşiyeke nû ya ewlehiyê ya li ser bingeha serweriya Îran û wêniya berxwedanê bêava kirin. Niha şertên Tehranê yên li ser masê çi ne? 10 şert hene hevano. Em van 10 şertana yek bi yek ji we re bibêjin. Tê xwendin, nivîs mezin e gelo. Temam e wisa ne? Hûn bixwazin ev sinek dikarim mezintir bikim. A bi vî şeklî. Maqsed baştir 10 şertên Amerîkayê baştir were fehm kirin, baştir were dîtin. Niha yek hevanno. Eva ku hûn dibînin kontrola teqez a Hurmuzê. Derbasbûna di tengava Hurmuzê re divê bi hevahengî û kontrola hêzên çekdariyên Îranê were kirin. Yani kontrola Hurmuzê bi temamî di destê Îranê de be. Ev şertê yekem e. Şertê duyem parastina enya berxwedanê. Ew çi ye? Yani rawestandina şerê li dijî hemû hêmanên enya berxwedanê di nava Lubnan, Yemen û Iraqê de. Hemî hêzên wekaletê yên Îranê hene li Yemenê, Lubnanê, Iraqê li deverê din dibe êrişên li ser wan bi temamî were rawestandin. Ya din vekişîna Amerîkayê ya ji herêmê ew jî şertekî ye. Vekişîna bi temamî ya hêzên şerker yên Amerîkayê ji hemû baregeh û xalên herêmê.
Baş e? Yadin jî hevanno protokola Hürmüzê heye. Avakirina protokoleke nû ya çûna hatinê ku serweriya Îranê ya li ser tengavê garantî dike. Serweriya Îranê li ser Hürmüzê divê daîmî be. Yadin jî mesela tazminatê heye. Yani qerebûya şer. İran tazminatê dixwaze. We çêwa welatê me hilweşandiye divê hûn wisa alîkarî bidin me ji bo avakirinê. Tazminata bi temamiya hemû wan ziyanên ku şer gihandiye Îranê. Ev e. Xalekê din heye ew jî gelekî giring e hevanno rakirina cezayan. Hûn zanin demekî dirêj ambargo çêbû li ser Îranê. Ceza hene li ser Îranê. Aniha dixwaze ev ceza werin rakirin. Rakirina bi temamî ya hemû cezayên bingehîn û duyemîn. Xalekê din betalkirina biryarê Netewên Yekbûyî û desteya rêvebir ya Ajansa Navnetewî ya Enerjî Atomî. Ev çi ye? Betalkirina hemû biryarên Konseya Ewlehiya Netewên Yekbûyî û desteya rêvebir ya Ajansa Navnetewî ya Enerjî Atomî jî ra dibêjin IAEA ên li dijî Îranê. Vegera mal û milkan jî heye weke şert. Serbestberdana hemû sermayeyên ekonomîk darayî yên Îranê ku li derveyê welêt hatine rawestandin. Hûn zanin sermaya Îranê li derve heye, li welatên Ewropayê, li welatên cuda, li Amerîkayê dest danîne ser wan. Hatine desteserkirin. İran dibêje divê hûn sermaya me ya li derve hemî serbest berdin. Hûn dest daneyne ser, ev yek. Çixwe ev daxwazên Îranê ji berê ve hene, xuyaye Amerîkayê qebûl kiriye. Yadin jî garantiya navnetewî dixwaze Îran. Ew çi ye? Tescîlkirina hemû van xalan ya ji aliyê Konseya Ewlehiyê ya Netewên Yekbûyî ve wekî biryarekê mecbûrî. İran dixwaze ku Konseya Ewlehî ya Netewên Yekbûyî van biryaran qebûl bike û bike biryar. Yani weke yani garantiya navnetewî dixwaze. Baweriya me bi soza Amerîkayê tune divê Netewên Yekbûyî, Netewên Yekbûyî hûn zanin têde Çîn heye, Rûsya heye, welatên ku xwe wekî dostê Îranê dibînin hene. Vana divê tescîl bikin. Ev xalên ku me wekî şert dane pêşî Amerîkayê divê wana erê bikin. Şert ev in Konseyê ragihand ku piştî Amerîkayê bi navbenkariya Serokvezîrê Pakistanê qebûlkirina van prensîban diyar kir, yani wan biryar daye ku danûstandin roja 10 Nîsanê, roja îniya pêşiya me li Îslamabadê dest pê bikin. Yani di vê rewşê de, di vê deqê de Amerîkayê ev hemû şertên Îranê qebûl kirine. Agirbest jî li ser van prensîban çêdibe. û ev 10 xal wê li Pakistanê were nîqaşkirin di navbera Îran û Amerîkayê de. Donald Trump dibêje İsraîl jî mecbûr e li gorî vê agirbestê te bigere. Di daxuyaniyê de şiyarî hate dayîn ku pêvajo hîn bi dawî nebiye. Ev pêvajoya danûstandinan ya 2 hefteyî nayê wateya bi dawî hatina şer. Eger teslîmbûna dijmin ya li qadê li ser masê ve guhere serkeftineke siyasî em ê serkeftina xwe pîroz bikin. Veya İran dibêje. Yani aman aman Amerîka vê rewşê ji xwe re weke serkeftin nebîne. Eger rewşekî wisa bibe, divê em ê serkeftina xwe îlan bikin. Teslîmbûna dijmin. Yani İran vê rewşê qebûlkirina van şertan ji aliyê Amerîkayê ve weke teslîmbûnê dibîne. Dibe Amerîka teslîmê me bîye. Eger wisa nebe, heta ku hemû daxwazên milletê me pêk werin, em ê şerê xwe bidomînin. Tiliya me li ser tetikê ye, xeletiya dijmin a herî piçûk wê bawê herî tund were bersivandin. Piştî vê biryara ku berêkirina rêberê olî Mujteba Xameneyî hate stendin, li nava Îranê banga pîrozbahiyên serkeftinê hate dayîn. Aniha li Îranê hewayeke ew ê heye.
hewayek serkeftinê heye. Ev bi vî şeklî hevano daxuyaniya Konseya Bilind me ji were xwend. Niha Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebbas Irakçî jî peyamekî weşand. Ew hinek nermtir e. Piştî vê daxuyaniya tund ya ew ê Konseya Bilind ya Ewlehiya Netewî ya Îranê Donald Trump derket got ev daxuyanî fake e. Yani sexte ye. Em vê daxuyaniyê weke rast qebûl nakin. Ji ber ku Îranê serkeftina xwe ragihandiye, mizgînî daye miletê xwe, di encama şerê çil rojî de dibe em bi ser ketine, dijmin teslîm biye, Amerîka wê ji herêmê vekişe. Ji xwe yek ji şertên Amerîka ew e, ji herêmê vekişe. Niha hûn zanin beriya niha deh ê Îranê ne, 15 pêşniyazên Amerîkayê jî hebû ji bo Îranê. Aniha Ebbas Irakçî balê dikişîne ser wan xalan jî dibe em ê jî wana nîqaş bikin, qebûl bikin. Yani xuya ye dualî didome. Wezîrê Karê Derve hinek nermtir daxife. Ka ew jî di derbarê vekirina Hurmuzê de. Eger tengava Hurmuzê vebe, buhayê petrolê û hinek dakeve. Gelek buha bîye. Dide mesela aniha li Ewropayê gotinek derketiye, dibêjin hûn dikarin xwarin, av, tiştên pêdiviya însana pê heye, hûn dikarin stok bikin, sibê du sibê dibe ku hûn di mexazeyan de, marketan de vana nebînin. Wezîrê Karê Derve yê Îranê Ebbas Irakçî bi awayekê fermî helbesta welatê xwe ya di derbarê pêşniyaza Agirvestê de ragihand. Wê eşkere kir ku Tehran amade ye operasyonên eskerî bi temamî rawestîne, tengava Hurmuzê jî bi temamî veke ji çûnû hatinê re. Pêşniyaza 15 xalî ya Amerîkayê wekî bingeha danûstandinan qebûl dikin em dibe. Irakçî di daxuyaniyekê bi navê Komara İslamî ya Îranê de ji bo bidawîkirina şerê li herêmê spasiya hewldanên bênavber ê Serokwezîrê Pakistanê Şehbaz Şerîf kir û herwiha Fermandar Asî Munir jî heye. Ew jî Pakistanê spasiya wî jî kir. Wezîrê Karê Derve yê Îranê destnîşan kir ku Tehran razî ye, qebûl dike danûstandin li ser bingeha pêşniyaza 15 xalî ya Amerîkayê bike. Di aynî demê de diyar kir ku Serokê Amerîkayê jî çarçoveya giştî ya pêşniyaza 10 xalî ya Îranê weke bingehekî ji bo guftiguhan qebûl kiriye. Yani wisa xuya dike ku 15 pêşniyazên Amerîkayê hene û 10 jî pêşniyazên Îranê hene, vana li ser masê wê were nîqaş kirin. Ya herî muhîm jî ew e ku Îran Amerîka temamî herêmê biterikîne. Lê vê derê de Îran tiştekî wenda nake. Kontrola xwe ya ser Hurmuzê ew ê bidomîne. Ew ê bernameya xwe ya uranyumê bidomîne û di ser de jî dixwaze cezayê navnetewî were rakirin. Di aynî demê de hevano dibêje eger ev êriş rawestin, em ê operasyonan bidin seknandin. Êriş çine, operasyon çine. İran ji şerê ku Amerîkayê İsraîlê daye dest pê kirin ji wan re dibêje êriş, ê xwe re jî dibêje operasyon. Operasyon li nava welatên kendavê pêk tîne li hember hedefên Amerîkayê. Irakçî bi navê Konseya Bilind ya Ewlehiya Netewî ya Îranê ragihand, eger êrişên li ser Îranê werin rawestandin, werin seknandin, hêzên me yên çekdar ên bihêz wê operasyonên xwe yên parastinê ew ê rawestînin. Vekirina tengava Hurmuzê jî behsa wî dike. Wezîrê Karê Derve Îranê di derbarê tengava Hurmuzê de jî dazanîn 2 hefteyan wê derbasbûna ewle ya ji tengava Hurmuzê bi rêya hevahengiya bihêzên çekdar yê Îranê re û li berçavgirtina sînordariyên teknîkî ve. Di nava 2 hefteyên Agirvestê de hêzên Îranê wê Hurmuzê kontrol bikin, çûn û hatina keştiyan ew ê vekin, ew ê rê vekin dibin ewrekariyê de. Bi vîya we petrol wê bigêje, yani ne tenê petrol jî sotemenî, gaz bi her away keştî ku li wê derê rawestiyane ew ê bigêjin hedefên xwe. Di vê naberê de konsolosxaneya Îranê
ya li Başûrê Kurdistan ya li Bexdayê ya li Başûrê Kurdistanê ev êrişên ku çend rojin dewam dikin li ser Hewlêrê, li ser Silêmaniyê, li ser temamê Başûrê Kurdistanê şermezar kir. Yani İran van êrişan şermezar dike. Madem tu şermezar dikî dibe eşkere bikî kê kiriye. Me di weşana êvarê de behsa dewleta Tirkiye kir. Ev fikra min e elbet. Hevan anha rewşa dawî ev e, anha saet sisê û nîv e serê sibê zû sisê û nîv e min xwest ez vê nûçeya deqeya dawî agirbest çêbiye ji bo me ji bo milletê Kurd hêvî dikim tiştek baş be. Fayda tu însanekî tu milletekî di vî şerî de tune ye. Rejîma li Îranê acîlen divê bi Kurdan re bikeve nava tekîlî çareseriyekê peyda bike ji milletên herêmê re ji Kurdan re êdî xweserî dibe, otonomî dibe, serxwebûna Kurdan dibe, bi şiklekî dibe nas bike. İran jî tiştekî wan de nake. İran coğrafyayekî pir berfireh e û pir mezin e, nikare temamê coğrafya xwe kontrol bike. Ya baş ew e ku serweriya herêman ji xwediyê herêman re bihêle. Kurd karibin coğrafya xwe kontrol bikin, li wê derê serwer bin, xwe bi xwe rêve bibin û di vê navbirê de jî girêdayî Tehranê bin. Qet ne mesele ye. Bi şiklekî weke xweserî, weke otonomî. Yani tiştekî wisa mirov dikare bi İranê re bide bistîne. Baştir e ku mirov li benda demokratîkbûna Îranê be. Yani heta ku ev îdeolojî li ser hukm be hevanna li Îranê, li Sûriyê demokratîkbûn nemümkün e. Çima nemümkün e? Mesela xweserî mümkün e. Federasyon mümkün e. Çünkü tu dikarî bu ara bidî bistînî tu bêjî hûn weke rêveberiya Şamê, hûn weke rêveberiya Tehranê li gor dilê xwe bijîn, lê ême dibe em xweser bin di nava xwe de. Wextê ku tu demokratîkbûnê ferz bikî li ser wan, ji bo wan demokratîkbûn küfr e, guneh e, suç e ji bo wan. Çima? Ciyê ku lê şerîat hebe, çünkü ev îdeolojî ku em behs dikin, iddia dikin ku ew şerîatê pêk tîne. Yani îdeolojiyekî wextê xwe spartibe şerîatê, demokrasî weke küfür dibîne. Tu car demokratîk nabe. Ne ku nizanin, ne ku naxwazin. Tercih nakin. Yani red dikin. Yani çawa ku insanek demokrat nikare şerîatê pêk bîne, naxwaze pêk bîne, ew jî mirovên şerîatparêz demokrasî red dikin. Problem di vê derê de ye. Nemümkün e yani. Ya baş ew e merov wan bi îdeolojiyê wan ji wan re bihêle û merov xwe pak bike. Merov cuda be û merov pergaleke li gorî urf û adetê xwe, li gorî mantalîte xwe, li gorî îdeolojiya xwe pêk bîne. Di vê qenatê de me. Ez xatir ji we bixwazim hevanno ka em binêrin sibê di nava rojê de bûyer wê çawa pêş bikevin. Roja îniyê danûstandin li Pakistanê dest pê dikin. Danûstandinê di navbera Amerîka û Îranê de. Em hêvî dikin encamê baş derbikevin. Xatirê we silav rê sevan.